Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men wala. Musulmanên ezîz, heya parçek ji îmanê ye. Heya perçek ji îmanê û şu'bek şu'ebê îmanê ye. Îmam Îbn Mace û Tirmizî ji hedîsa sehîh ji Pêxember aleyhi salatu ve selam dibêje El heya'u minel îman. Heya ji îmanê ye wel îmanu fil cenne. Cihê îmanê cennet e. Belê, Îmamê Malik di kitêba El Muwetta de ji Enes ji Pêxember aleyhi salatu ve selam ku Pêxember gotî Inne li kulli dînin xuluqe. Her dînekî taybetmendiyeke wî heye, tib'ekî dirust û başî heye. Bêje Îslamê ji tib'ê baş û dirust pir in. Yek ji wan Pêxember gotiye El heya, şermî. Îro gelê misilmana Yanî me'el esef em ê qala vê herêma xwe ya Mardînê kin yan Qiziltepa mê kin. Ez gelek însana em dibînin alim dibê Seyda filankes derketiye ser weşaneke weke TikTokê bêje ew pîreka xwe subhanallah diştexilin û alim ji xwe re li wan dinerê. Însaneke dî pîreka wî di kêleka wî de ya heta saet yek duwê sibehê pîreka re çitexilî pîreka wî di nav li vîne diavêtiya. Eva heya kanî? Eva şermî kanî? Eva giha vî hedê han? Însan heta saet du pîreka re biştexilê yan însan pîreka xwe derxê ser TikTokê, ser YouTubeê, ser WhatsAppê heta dirûma xwe jî gerek mirov sûretê pîreka xwe neavêjê. Sûretê qîza xwe neavêjê. Pî qîza ku balix bûye hatiye ber mêra got ev çi adet e? Miletê me ê kurd, miletê me ê kurd ê musilman ev exlaqê ha ne ji nav me ye. Ev bêxîretî û bêheyayî gereke nebê. Însaneke ez nas kim heta dibêjin heta çendê sibê bêje tek tuk de ye. Bêje pîreka re çitexilê û ca û kêfa wî tê û cihê serbilindayiyê ye û ha serê kîlîkê dibêje yaw çi pîreke şêrîn e ya. Ev însaneke heya pêr nemaya. Eva însanekî şermî pêr nemaya. Eva însanekî Xwedî Teala nûra îmanê ji qelbî wî derê xistiye wellahî. Belê gelî Muslimana İbn Hibban hedîsek ku rîwayet dike ku pêxember gotiye yuhşeru nasu hufatan uratan ghurla ku roja qiyametê alim taziye çîplaqa nesunetkirîna xwaz dimeşin. Got ya me Aişe radiyallahu anha ku ya Resulallah pêrek tazî û zilam tazî binir şermî û heya çawa ye. Ya Resulallah hetka me çi wê rojê? Ku Pêxember got ya Aişe, ya qîza Ebu Bekirê Sidîq ku el emru eşedd ku mesela ji hal û mustira heya kî bi kî heya, heya kî ji kî heya, her însanek bijê nefsî nefsî çi bi alemê hatiya, çawa însanekî însanekî bi aqil, însanekî jîr suretê pîreka xwe bavêje TikTokê, pîreka xwe derkevine ser YouTubeê. Han pîreka ew nakê pîreka re biştexilê eva ka heya eva ka îman gelî muslimanê ezîz. Selmanê kurê Selmanê kurê kurê Selman pêxember aleyhi salatu vesselam ku pêxember gotiye inna Allaha iza arada bi abdin şerra Xwedê Teala bixwaze însanekî helaka wî bîne ehlekehu Allahu Teala neza'a minhu heya. Însanekî Xwedê Teala lê were xezebê ya ewil ya yekemîn Xwedê Teala şermiyê jî distîne. Însanê ku bînê ber xwe nakevê, ber qîza xwe nakevê, ber jina xwe nakevê, ev însan bila bizanê ku Xwedê Teala lê hatiye xezebê. Xwedê Teala mirovkê werê xezebê, Xwedê Teala îmanê jê distînê. Fe îzâ neze'allahu minhu îman, wextê Xwedê Teala îmanê jê bistînê, çi lê xuya dibe? Kâne muqîten. Mumqîta, bîne însanekî kes jê his nake. Em tib'ê xwe însanê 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 xwedan xîret ji însanê bêşeref û bêheya em ji wa dûr dikevin. Yanî bê qîmet e. Însan xwe ji wa hefza xwe ji wa dike. Însan ji xwe de diparêze. Ve nuzi'et minhu rehme û heta di dilê wî de jî Xwedê Teala nûra dilovaniyê neavêjê de. Ve îza kane muqîten wextê ku ber alemê bêqîmet bê lem tulqihi illa faddan xelîza. Sanê ku heya pêr nebê tu bê bizanê devî wî lewitiye, zimanê wî lewitiye, çavî wî lewitiye. Yanî çû ev însan qelbî wî reş bû êdkî û zirar gihande çav û zimanî wî na jî gelê musulmana. Ji vê ewkê însanê jîr û zana berê digotin men kesahullahul heyaa thewbehu ê ku Xwedê Teala heyayê bixê çek û ber jê ra lem yara lem yara nas eybehu. Însanê Xwedê Teala Heyayê bidiyê, alim qisûrê wî jî nabîne. Qisûrê wî nabîne. Çi însanê heya balê tune bê, Xwedê Teala wî hetka wî bê. Xwedê Teala hetkayî bê di nav alemê de gelê Musulmana. Belê lê me'el esef îro em dibînin zemanekî de heya nemaya û kêm bûya. Îmamê Cuneyd gorokê li Mînayê li erda mubarek got şeytan dît yanî ehlê Xwedê bûn. Xwedê Teala Ezze we Cel qey ev keramet dabû wana got şeytan dît li erda Mînayê nan dixwar û tazê çîplaq got ya dijminê Xwedê Teala ma tu ji xwe fedî nakê li vê erda ha ev hecacî ha tu tazî rabû got çê got ya Îmamê Cuneyd got ew kesê got me ji wa fedî dikir got gişt çûn bin axê de ne. Got ê got niha heya bi war nemaya. Ê de îblîs îro çi bêjê? Zemanê me de û pîrekê tazî û pîrekê pantolon û pîrekê porvekirî, pîrek derkeve ser têktûkê ve yê çarpênc zilam pê re diştexilin, dibê sankî seroka dewletê ye yan seroka perlemana yan pirsgirêkê civakî çareser dike. Heta saet do ev pîreke han xwediyê wê nabînin. Iyazû billah bi pîreke bi nede zilama re dipeyivê û cedin û distênin weke eno ev însan ha seroka berlemana wê siqintiyê musilmana û kurda gişe çareser bike. Wela hewle wela quwete îlla billah. Eva heya eva kêmbûna heya ye, eva kêmbûna şermiyê ye. Bi zemanê berê pîrek çav zilama dikirin destmala xwe dane serê xwe xwe ji wa dûr dixin 5 metre. Hema îro bi cegelî musulmana Xwedî Teala Ezze we Cel me we tev da ji heyayê neşowê. Xwedî Teala perde heyayê bidê me. Xwedî Teala me bixê ji wan însana heyaka dina wa ku heyaka girêdaye bi şerîetê ve. Ne ew heya ku mirov pirsa dînê xwe neke, ew heya mirov heqîqetê nebêje, ew heya mirov helal û heram jê dernexê. Xwedî Teala me şaş neke heta dema hîke dî da û mênd xêr û xweşî de. Wesselamu aleykum û rehmetullah.